Siwar. Hespek di bin siwarê xwe de diîre. Hesp û siwar ji germ û tîna rojê rizgar bûne û li qelaçên çiyan hênikahiya êvarê hemêza xwe ji wan re vekiriye. Hesp tevlî siwarê xwe wek bayê ber bi qonaxa xwe ve tê. Siwar xwe xistiye nav çavên hespê û zengûyan li hespê bin xwe dişidîne. Hespê nav navzirav, sîng û ber fireh, stûdirêj û sim mezin, wek di hêlkanekê de hêlkanekê dibe siwarê xwe hêdî hêdî dihejîne bêyî ku wî biêşîne di bin de dihere. Berê siwar û hespê berê siwar û hespê wî li Şingalê pişta wan li kona paşayê Milan e. De bila niha siwar û hespê xwe li vira bisekinin, em vegerin konê paşayê Milan yê li ser 16 dîregan ku sembola 32,000 malê Milan e. Xewn. Wek mar pê vede, bavê Edûlê ji nav nivînên xwe hol bû. Kêlikekê bi wê bandora ku ji erdê holbûyî wisa rawestiya. Dû re ji nav nivînên xwe derket, ji hêla malê hat hêla dîwana mêran. Em bi hev re pê dihesin ku tişta ew ji nav nivînan bi hustekê û çar tiliyan hol kiribû, ji mar wêdetir xewneke şevan bû. Lê çi xewn e em nizanin. Weke gelek tiştên jiyanê ew ê jî niha erzan bibe. Wexta qehweciyê wî çav lê ket, mereqek giran xwe berda dilê wî. Lê fikirî bê ka çima paşayê wî wisa zû rabûye. Tişta ku bi me re ava nebû bi qehwecî re ava bû. Xof û tirsê xwe berda hundirê qehweciyê paşê. Ji ber ku wî zanîbû wisa zû rabûna paşayê Milan ne elamete xêra ye, ditirsiya. Qehwecî li hêla rojhilat nêrî na hîna ji rabûna paşa re dem hebû û ew dereng nemabû. Di wextê xwe de rabibû û ji bona ku amadekariyên xwe bike bi wext hatibû. Qehwecî lezand û li ser wê eceleyê qehweyek tal ji paşayê xwe re çêkir û jê re anî. Qehwecî bi wê meraqê bal bal û bal û dêna xwe da ser paşê. Ji ber hawê wî xuya bû ku di bin bandora tiştekî de maye. Heger ew çi bandoreke giran giran lê kiribû, xew lê herimandibû û ew wisa zû anîbû derve û dîwanê. Paşayê ku xof, tirs û meraq berdabû hundirê qehwecî, bêyî ku li rûyê qehwecî binere, qehwe ji destê wî girtibû, qehweya xwe vexwarîbû û fîncan dabû destê qehweciyê li ber wî bi edebek giran rawestiyabû. Paşayê Milan xwe da benda wextê ku hinekî wext derbas bibe, hîna zû bû. Çawa çawa ku çawa ku tirêjên rojê rê rê tirêjên rojê re dinyayê çavên xwe li sibehek din vekir, paşa xulamê xwe şandin pey hinek beg, axa, giregir, maqul û gernasên Milan. Di demeke kurt de kesên ku xulam çûbû pey wan hatin derbasî bin konê paşayê Milan bûn û rûniştin. Kengî ku paşayê Milan dît hemû gernas, maqûl, beg, axa û giregirê ku wî şandibû du wan, li binê konê wî çong xistin bin xwe û xwe dan benda sebeba hatina xwe, paşa ji wan re got, Gelî camêran, bila dengê dengê min were we gişan. Min îşev xewnek dîtiye. Xewneke pir ecêb bû. Bi min ev xewn ne ji xêrê ye. Vê xewnê xew li min herimand û ez ji binê kon derxistim derve. Ji we re bibêjim, min di xew de didît, ji aliyê xeribî ve hechecokek rabûye. Ew hechecok bilind dibû, dinya dinixumand, Nema tiştek ji dinyayê xuyanî dibû. Dû re çi diket ber li hev hildanî hiltanî û wenda dikir. Xwe li hevdu ba dida û ber bi konê min ê reş ve dihat. Pê re min dît ji hêla qible de qible ve du zîhayên ku agir ji devê wan dihere ji nav çavên cudî derketin. Ew herdu zîha bi hecacokê re di ser konê min re disekinin. Humîn bi wan diket. Humîna wan dibû weke şirqîna birûskê tavên biharan. Ji jor ve xwe berdidan ser konê min, bi vê gurmîn û şirqîna giran giran re kon li hev hiltanîn. Dîregên kon dişikandin, kon ji ser stûnên radikirin diavêtin derahan. Dû re di vê xewnê de pişta min bi du ciyan dişikest. Her deverê laşê min dibû birîn û ji ber jana birînan hindik dima can bidim. Di wî halî de halî halê giran de li min roj û şev derbas dibûn. Êvar li min dibû êvara sisiyan, dîtina min didît ku ejderheyan ji ezmanan xwe bi xelekî bi ser konê min ve min de berdidan. Serê xwe dixistin fincana qehwe xwe diqelibandin û pê re du caran vedirşiyan. Li dû ve rişîna ejderhayan ji wê xewna xerab şiyar dibûm. Min dinêrî ew hemû xewn e, xewneke xerab e. Lê xew li min herimî piştî vê xewnê kengî xewa min kengî xewa min tê çawa Çawa xewa miriya mezelan tê, xewa min jî wisa tê. Di nav nivînan de nema tebatî hat min. Derketim derve û min xwe da benda wextê ku li min bibe sibe û bang li we bikim. Defaya hûn hatine ka kî ji we ew şiroveyê vê xewnê ji min re bike. Rîspiyekî ji nav cîvatê got, Paşa, ev ne karê me ye, ev kar karê kesê texmînan e. Karê alîm û meleyan meleyên texmînan e. Paşa serê xwe hejand û got, Tu rast dibêjî, min xwest ewil ji we re bipirsim, nebû gazî kesên texmînan, alîm û meleyan bikim bila werin di huzûra we ji huzûra we jî de Vê xewna vê xewnê şirove bikin. Paşayê Milan li xulamê xwe vegeriya û got, Zûka Hiropçiyan berde nav axa Hiropçiyan berde nav axa Milan. Hela bila ji min re bang li meleyên texmînan û alîman bikin. Bila nesekinin zû werin. Ka hêla ka hela em lê binerin Bê ev çi xewn e, çi ecêba giran, ecêba giran e. Xulaman lezandin û tavilê xwe gihandin hiropçiyan. Fermana paşayê milan gihandin wan. Pê re hiropçî wê sibê lê nav axa milan belav bûn. Meleyên texmînan û alim yek bi yek li binê konê kom bûn hatin bin konê paşayê milan. Wan jî ji devê paşê li xewna wî guhdar kirin. Bi guhdarkirina Re rûyê wan pê pê re xera bû, gava paşê dît bi gotinên wî re rûyê wan xera bû, bandora xewnê bêtir xwe li wî li wî pêça. Vêya kir ku civata Îbrahîm Paşa jî têkevin meraqe giran. Piştî ku meleyê texmînan û alîman li paşayê xwe guhdar kirin, Kitêbên xwe ji qewlikên wan derxistin, vekirin danîn ser çongên xwe û lênêrîn di nav xwe de bû pistepista wan û bi hev şewirîn. Dawiyê yekî ji wan destûra peyvê xwest û got, Paşayê min, vê xewna te xewneke pir muhîm û muhîm û giran e. Xwedê çêtir zane a me texmîn a me texmîna evdan e. Bi texmîn û bi baweriya me ew ê cerd û herbeke giran li me rabe. Em jî nizanin ewên ku em ê bi wan re têkevin cerd û herba giran kî ne û wextê wî kengî ye ji me ve nexuyaye ku kemîn û cerda wan jî di ku de ye. Civata Paşayê Milan li ser van peyvên meleyên texmînan di cihê xwe de cemidîn. Dihat wê wateyê ku tişta ew ê ji vê xewnê biza û bibe li diya, talan bû, êş bû, mirin bû, ew ê biba humîn û şirqîna lawê bavan, ew ê dengê nalenala birîndaran, hirrehîrra hespan, lîrandina jinan li Li nav hevdu ketana. Li şiroveya alîm û meleya texmîn xemgîn bû û ketin fikaran.